Berî 33 salan rejîma Baas bi navê operasyonên Enfalê yên qirkirina nijadiya Kurdan hedefkirî bi deh hezaran mirov qetil kirin. Bi hezaran jin rastî tecawuzê hatin û di bazaran de hatin firotin. Li gorî belgeyên rejîmê jinên Enfalê yên ji bo di qulebên şevê de bixebitin birine Misirê. Li gel derbasbûna salan jî hîna tu agahî ji wan jinan nayên girtin. Koka gotina Enfalê û hinek ji wateyên wê. Bi erebî jî re tê gotin El Enfal ango emeliyat, tê wateya operesyon, tevger, xenîmetên şer û ji nû va fetihkirinê. Fermandariya Giştî ya Enfalê Boroya Bakur a Partiya Baas li bajarê Kerkûkê bû. Ji bo serkêşiya boroyê jî di Adara 1987 an de pismamê Seddam Huseyn Elî Hesen El Mecîd ku ji aliyê Kurdan ve weke Elî Kîmawî yan jî Elî Enfal tê zanîn di asta serokwezîrtiyê de hate wezîfedarkirin. Mudîriyeta Giştî ya Emniyetê, Îstîxbarata Leşkerî, cerdevanên Kurd ku weke cêş tê nasîn, tevî 200,000 hêzên bajayî bi dehan balefir û hezaran bataryayên top, tank û çekên giran radestî wî hatin kirin. Jinên ku zarokên wan li ber çavên wan hatin qetilkirin. Piştî ku xaka Kurdistanê ji aliyê mijokdaran ve hate mîtîngerkirin, êşên jiyanê neqediyan. Jinên di şeran de keç, law û hevjînên xwe winda kirin. Jinên mexdûrê Enfalê yên zarokên wan li ber çavên wan hatin qetilkirin, şahidî ji qîrînên jinên rastî tecawizê dihatin rakirin. Hemû komkujiyên di navbera salên 1987 an û 1989 an de digire nava xwe. Jinên rastî tecawizê hatin û di bazaran de hatin firotin qet nepeyivîn. Di komkujiyên Enfalê de li gel înfazên komî, surganan, operasyonên hawayî û bajayî 77 caran êrişên kîmawî hatin kirin. Yek ji herêmên wê demê rastî êrişa kîmawî hatiye Helebçaya. Di komkujiyên Enfalê de bûye simgeya qirkirina nîjada Kurdan. Di înfazên komî de piranî mêrên destê wan çekê bigirin, di operasyonên hawayî û êrişên kîmawî de jî piranî jin û zarok qetil kirin. Aliyekî xembariya Enfarê ya nehatiye axaftin jî bi hezaran jinên rastî tecawizê hatin û di bazaran de hatin firotin. Gelek jinên ji Enfalê mane hên bi pirsgirêkên derûniya wê demê re têdikoşin. Jinên Enfalê dibêjin, Herî baş em ji jinên Êzîdî fêm dikin. Mexdûr dixwazin komkujî weke sûcê mirovahiyê bê pejirandin. Gelek qurbaniyên Enfalê yên ji Başûrê Kurdistanê û ji Başûrê Iraqê hîna di gorên komî de ne. Malbat dixwazin gorên komî bên vekirin. Her çendî hînek gorên komî hatibin vekirin jî lê ji ber qeyrana aboriya herêmê bi sedan gorên komî yên li benda vekirinê hene. Parlamentoya Herêma Federal a Kurdistanê 14 Nîsanê weke Roja Bîranîna Enfalê îlan kiriye. Saziyên fermî yên herêmê û xizmên Enfalê daxwaza doza Enfalê, lêpirsîn, darizandin û mehkûmkirina sûcdaran, Enfal jî di qada navnetewî de weke sûcê komkujiyê bê pejirandin dikin.